Her ku diçe xebatu propagandên helbijartinên 2023 yên Türkiye'ye gerimtir dibe. Di navbera hêzûlanên siyasî de taybet di navbera dijberiyê ku muhalifet opozisyona her wiha desthilatê îtifaqiya cumhuriyet. Di nava van xebatane de pirsa Kurd mijara herî germe di navbera her du aliyan da. Derbarê vê yekê min mêvaneke Birêz Mihemed Hanîfî Aler Parlamentarê AK Parti yê berê yê bajarê Agirî Bakurê Kurdistanê li Enqere şiweke rasta xwe gelme bîtin. Birêz Mihemed êvar baş. Şima AK Parti weke parteka deshilat li Tirkiyeyê li Bakurê Kurdistanê xwel pirsa Kurdî nake xwedî. Tu dikarî careke din bêjî dengirin nahate min? Tamam. Şima AK Parti li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê ku deshilat destê wê daye. Şima li pirsa Kurdî xwe nake xwedî, çareseriya pirsa Kurdî nake? Bi rastî pirsgirêka Kurdayetî pirsgirêkeke cîhanî ye. Pirsgirêka Rojhilata Navîn e, di Tirkiye'de jî pirsgirêkeke pir girîng e. Pirsgirêka Kurdayetî di Rojhilata Navîn de tev jî bi heva girêdayî ye. Lê em dîsa dizanin di salên ewil de pirsgirêka Kurdayetî li Tirkiye'yi pir gavên baş hatin avîtin di dewra AK Partiyê ewil de. Ji xincî wî jî AK Partî dîsa di salê ewil de Kurdên di Rojhilata Navîn yê Sûrî yê Kurdistana Iraqê girêdan evan baş bi tevara jî hebû. Lê mixabin îro AK Partî tam ne bi serê xwe ye, ew jî hevaldariya wî heye bi MHP ra ku bixwaze jî nikare hemû tiştî bike. Lê mixabin ew qas tiştê baş hatine kirin, gavê baş hatine avîtin. Birêz Mihemed, sebebê vê qutkirinê, sebebê vê. Birêz Mihemed, AK Partî ji ber MHP nikarîtin her tiştekî ji bo Kurdan bike, yan jî ji ber MHP nikarîtin pirsa Kurdî, pirsgirêka Kurdan li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê bi temamî çareser bike? Belê, ew heye. Yek jî ya dûdiye jî hûn dizanin pêvajokeke baş salê berî dihate çêkirin. Lê ew çax serokê HDP Selahattin jî ew jî rêkedin danîşandayên ku em tenaxin serok Komar ew pêvajo jî hate xelaskirin. Sebebê wî tabî em nikarim bêjin sebeb yek tenî ye, lê sebebê siyaseta Sûrî heye, sebebê siyaseta Rojhilata Navîn heye, sebebê tenîbûna Birêz Erdogan heye, ew jî bi alîkî tenîma, ew jî bi alîkî wî mehkûmî HDP MHP bû. Evana jî sebeb ne girîngin. Baş e, Birêz Mihemed, we çi kiriye ji bo Kurdan 22 salin di deshilatê dane? We çi kiriye ji bo Kurdan hîn di sloganên xwe de sibehî ji bo Kurdan bêjin werin dengê xwe biden me ev ji bo we kiriye? Di salê ewil de hûn dizanin li ser zimanê Kurdî, li ser çanda Kurdî, li ser dîroka Kurdî qedexetî û zor û zext hebûn. Digotin Kurd ji kartkut hatine, li ser zimanê wana jî nikarbûn di dargeha de jî bi zimanê xwe bi zarokê xwe re jî xeber bidin. Lê di merhaleyê ewil de bi rastî gelî Kurd jî destekeke em pir xurt da AK Partî, AK Partî jî hinek karê baş kirin.
Em dizanin televizyona kurdî cara yekemîn hate vekirin, hebûna kurda hate qebûl kirin. Üniversitede kısmen zamanı kurdî hatin vekirin. Di dibistana da jî hazirî da hatin kirin. Em bêjin kitêbên klasîkê kurdî Mînanî, kitêbên Melayê Cizerî, Mînanî Ehmedê Xanî, Mînanî Feqî Teyran tev bi alîkariya wezaretê tev hatin çapemendikirin. Jibili beres Mihemed, jibili zimanê kurdî, gelek tiştê, jibili zimanê kurdî, dersa kurdî, Bakurê Kurdistanê, Türkiye ku weke pîwîst niye. Yani rasta dersa bijarte heye. Le Türkiye'ye, Bakurê Kurdistanê, le de hemen dem da dibişin mamusta tünnene. Devlet, hükümet, jimera mamustan te'in nake. Kuzaruyen me fere zaman bike. Bu televizyon eka kurdiji heye. Le jibili ve eke, ve çi dike kiriye jibu kurdan. Bel. Ku AK Parti bije ef min bu kurdan kiriye. De ve kurdan ge hobi de temin jibu ve ez pirsa kurdan çare ser bikem. Bir rastî divê alî da kêmasîn hene. Yani em nikarin bêjin kêmasî tunene. Ev belki ji deh salane. Dibistanê bilind da zimanê kurdî vebûbû. Gerek heta îro mamosteyê kurdî ew bûne, bahatana ewê de, bahatana holê de. Lê divê alî da ez nikarim bêjim kêmasî tunene. Lê mixabin kêmasî din jî kêmasî din jî hene. Kêmasî wekî niha em bêjin ji bo ku dersa kurdî ku were hilbijartin gerek ku ew çêbe, telep çêbe. Telep jî em dina xwedî dî partî ku dibêjin em partî kurdînê îro nîska 6 milyon dengê wan heye. Lê dema ku daxwaziya ku ji bo zimanê kurdî bixwinin ew qasûne kêmasî heye. Ji bo evî jî kêmasî ez dikarim bêjim di alî din de jî heye, lê kêmasî girîng bû heta niha perwede bata kirin mamosteyê kurdî kêmasî hene belê. Ev kêmasî hene. Yani eger AK Partî vê carê jî desthilatê bigire dest, wê wan kêmasiyan çareser bike. Mane? İnşallah. Zor başa. Zor car dema tüte Bakurê Kurdistanê, navçeyên Kurdî, bajerin Bakurê Kurdistanê. Yani hizmet al ve deri hatiye kirin gelek akiyeme. Yani veke cadeyen ve veke avahiyen ve veke her tiştek li ve deri hizmet gelek yem hatiye kirin. Lehemberdan digel bajerin Türkan. Ye veke İstanbul'e, veke Ankara, veke İzmir'e. Şima AK Parti'ye hizmeteka başa Bakurê Kurdistanê nekiriye, gundên Kurdistanê nekiriye. Bi rastî gundên baş gundên heremê xebat ku hatine kirin, hizmetê ku hatine kirin ji aliyê reava, ji aliyê hevalanî ve ji aliyê dibistana va, ji aliyê mekteba va ez dikarim bêjim îşê pir hatine kirin. Yani îro nexweşxaneyê îro ku hatine çêkirin li kêderê çawa be di herêmê de jî wisa ne. Yani ha kêmasî doktora tiştê wisa ew hene, tiştekî ayrî ye, lê xizmet ew hatin xizmet hatine kirin. Yani em nikarim bêjim xizmet nehatine kirin. Lê mesafe firqa di nava herêmê de û rojhilata Tirkiye ve firqa wan berî pir bû. Ev hêdî hêdî kêm dibe ez karim eyî bêjim, ne mînaveriye yanî. Gere mere tişta ser rastî xeber bide. Em bên ser xebatên helbijartinan, propagandeyên helbijartinan, gotûbêjin AK Partiye, gotûbêjin we bi îbraliyê çawa derbas dibin? Bi îmralî çi didin xeberdan çawa tê kirin çi dibêjin?
Ez ne karım divi Ali da tıştı ki bişim. Geriden hene tünene çavati yani haberden. Tıştı ki vah heye ve gütübeş dest pekirine ve ki AK Parti. Gel Abdullah Öcalan reberi pekeki. Yani ezir onu karam işte ki bejim li her vakt her tişçi mümkün e. Tiştek hakikat heye iru dinavera AK Parti u herema geli Kürt kudizli dici karam bejim mesafe çibuye. Eğer ki AK Parti stratejik e siyasete nu kuneyne holeda gelek zori bibine yani evkas mina berir hatmine beri de heremi de av partiyin kumirif duku tabelane minani CHP iru de naho didi divana daji idi hidi hidi lepetandin heye yani idi hidi Meres Muhammed yani tamam. Peşvedi için Ege Pırsa davye ev biten divan rojen davye da yani AK Parti gelek iddia ve yekedi ki ku HDP baski siyasiye PKK'ye. Yani ef iddiaya AK Parti'ye dışı HDP desbekiriye. Pınarın atı ve karbe dengin kurdan bu kurabı be, yanji ve dengin kurdan şu desbe de. Demogu ku dengi kurdan ku bohaze ku hilde, leser siyeta siyaseta iruk berdavam dike ev siyaset kimasiti de hene. Ligori nerin ateji HDP baske siyasiye pekeki ya? Yani o mesele ke başka ye siyaset ku çaji hebe ev hakikate iru partiye ke fermiye 6 milyona zedettir dengildaye. İdi meclis idaye hafta cara ki meclis idare edik ya li hakikate keye parti tevji ji iyi parti ji CHP ji AK Parti ji bale tevji bir haber dedim bir HDP raji haber dedim li gud berçam ji kes ho nişanladı yani astengi u sahne. Tamam. Beres Muhammed Hanifi Aler, parlamentarı AK Parti'ye beri agiri Bakur-i Kurdistan'ı ile nehal Ankara'ya ile stüdyo edilmez gelme bu şüveyi kere usta. Hu gelek. Spas.